Ez Selahaddîn Eyyûbî el Kurdî. Ez û apê xwe Şîrkuh li dewleta Zengiyan me fermandarî kir. Paşî min hemû misilmanan di bin banekî de civand û min Qudsê ji bin destiya xaçperestan rizgar kir. Min împaratoriyekê mezin ji miletê Kurd re hişt. Ey miletê Kurd, min ji bîr nekin û bihêz bibin, dewleta xwe ava bikin, Kurdan û misilmanan ji bindestiya rizgar bikin. Ji dîn û edaleta Xwedê dûr nekevin, lewra Xuda ji kafir û zaliman hez nake. Û ez vî gotinê ji we re dihêlim. Heger li welatekî qîmet û rêz girtina ku didin muzîkwana ji qîmeta aliman zêdetir bê, jiyana her kesê ku li wî welatê dijîn dikeve xeterê. Ji kerema xwe komeleya pêşberên Kurd bişopînin.